Hilbijartinên 14 Gulanê yên li Tirkiyeyê ji bo Kurdan wê çi bi xwe re bîne? Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê di 14 Gulanê de hilbijartinên parlamentoyê û yên serokkomariyê tên lidarxistin. Hilbijartineke krîtîk e, loma wê ji bo Tirkiyeyê guhartinên erênî û neyênî yên girîng wê bi xwe re bîne. Gelo hilbijartin dê ji bo Kurdan tiştekî biguhere? Wisa dixuye ku di hilbijartinan de yekane stratejiya PKK û pêkhateyên din yên siyasî li Bakurê Kurdistanê ji navbirina desthilata Recep Tayyip Erdogan e ku ev 21 sal in li Tirkiyeyê desthilatdarî dike. Li gor daxuyaniyên HDP û PKK eger Erdogan têk biçe wê Kurd di 15 Gulanê de di nava Tirkiyeyekê bi heşta şiyar bibin. Lê belê rastî ne wisa ye. Şêwazê motîvekirina Kurdan wekî ku em ê bi wê hilbijartinê şoreşê bikin tenê xapandina Kurdan e û bi qedera wan lîstine. Ji ber ku kedxwarî û mêtîngerî li Bakurê Kurdistanê bi Erdogan dest pê nekiriye û bi Erdogan jî bi dawî nabe. Bakurê Kurdistanê roja Komara Tirkiyeyê ku di 29 Cotmeha 1923 de hatiye damezrandin heya îro dagirkirî ye. Anku bindestiya Kurdan tenê bi Erdogan dest pê nekiriye. Ji bo wê jî guhartina hikûmet, serokwezîr, serokkomar û meclisan Kurdên Bakurê Kurdistanê ji bindestiyê rizgar nake. Encama tu hilbijartinekê nikare Kurdên Bakur rizgar bike. Pirsgirêka Kurdan ne tenê bi hikûmetan re ye, bi mantiq û prensîbên damezrandina dewletê re ye. Li aliyê din PKK bi salan e dibêje ger hikûmet biguhere em Kurd wê rizgar bibin. Lê divê Kurd li dijî mantiq, felsefe û prensîbên avakirina dewleta Kemalîst şer bike. Hikûmet tenê îdareyên demkî ne. PKK Kurdan tenê bi hikûmet guhartinê ve mijûl dike, ne bi dewleta faşîst re. Ev jî tenê bo xapandina Kurdan e. Bêguman di hilbijartinan de hêza Kurdan dikare tekoşîna Kurdan bihêz bike. Kurd dikarin bazarekî siyasî bikin. Lê mixabin li Bakurê Kurdistanê saziyek ku vî karî bike tune. Her kes dengê Kurdan dixwaze. Hemû partî û berbijêrên Tirkiyeyê bi mehane hewl didin ku bala dengderên Kurdan ji bo xwe rakêşin. Ji ber ku Kurd xwedî rêjeyeke giring a dengan e. Di hilbijartinên ku di 14 Gulanê de bên kirin dê diyarkirina serokkomar û avakirina meclisê de dê dengên Kurdan diyarker bin. Lê encamên hilbijartinan di bidestxistina mafên Kurdan ên wek ziman, nasname û çandê de û di çareserkirina pirsgirêkan de wê ti rolekê nelîze. Ji ber ku ne partiyên sîstemê yên wek AKP û CHP ne jî partiyên Kurd ku li ser navê Kurdan derketine pêş û dengên Kurdan dixwazin tiştekê ji Kurdan re naxwazin. Li Bakurê Kurdistanê kîjan partî beşdarî hilbijartinan dibin? Li Bakurê Kurdistanê sê partiyên HDP, Hüdapar û Hakpar beşdarî hilbijartinan dibin. Hüdapar partiyek Îslamî ye. 99% girseya wê Kurd e, lê ne xwedî projeyekî Kurdistanî ye. Di hilbijartinan de bi AKP yanî Îttifaqa Cumhur re tevdigere. Hakpar xwedî axaftinên Kurd û Kurdistanê ye û federasyonê ji bo Kurdan wekî sîstema çareserî dibîne. Lê rêxistina wê qels e û xebatên wê yên beriya hilbijartinê pir lawaz e. Lewma nayê pêşbînîkirin ku ew encamên hilbijartinê biguhere. HDP girseya wê jî 99% jê Kurd e. Piraniyan dengên Kurdan disîne. Di hilbijartinên berê de 67 kursiyên parlemanê bi dest xistibûn. Nêzî 100 şaredariyên wê hebûn. Li Bakurê Kurdistanê partiya ku herî zêde piştgirî disîne jî ev e. Lê ew bi israr dibêje em ne partiya Kurdan e û ji bo mafên Kurdan jî ti daxwaziyekê wê nîne. Ji ber metirsiya girtina wê HDP bi navê Partiya Çapa Kesk YSP beşdarî hilbijartinan dibe. Ev partî berê wek ihtiyat hatibû damezrandin. Her çend nav guhartibe jî lê rastî HDP bi xwe ye. Gelo HDP partiya Kurdan e? Ne di hilbijartinan de û ne jî di paşerojên piştî hilbijartinan de HDP ji bo Kurdan nikare destkeftiyan bi dest bixe. Ji ber ku tu daxwaziyên HDP li ser qeziya Kurd û Kurdistanê nîne. Ger hûn li 14 xalên beyannameya hilbijartinê ya HDP binêrin, behsa mafên LGBTî û mafên ajalan dike. Ji parastina jîngehê heta bajêrvaniyê tê de cih digire. Lê di vê beyannamê de kêşeya Kurdan pir sivik hatiye vegotin. Tenê behsa azadiya giştî tê kirin. Di beyannameya HDP'ê de azadî têgehekê ku ne serê wê û ne binê wê diyar nîne. HDP daxwaziya çî dike? Federasyon e, mafê xwe rêvebirinê, paydarbûna aboriyê ne diyar e û pênaseya pirsgirêka Kurd jî nekiriye. HDP ditirse ku bibêje Kurd û Kurdistan. Dema ku ji berdevka HDP'ê Meral Daniş Beştaş pirsyara Ala Kurdistanê ya li ser mohra Papa ya li Herêma Kurdistanê hatiye çapkirin hatiye kirin, wê got Barzanî ew mohr çêkiriye, ji wî bipirsin. Partiyekê ku ji Kurdistanê ewqas ditirse û tiştekê ji Kurdan re naxwaze çima wek partiyeke Kurdî bê dîtin? Ya rast ev e ku HDP tevgereke ku dengên Kurdan disîne, li ser pişta Kurdan dijî, ruhê Kurda yê azadîxwaz û serxwebûnxwaz pûç dike, dikuje û Kurdan bi hêviyên vala mijûl dike. HDP ji Kurdan re çî dixwaze? Di bernameya HDP'ê de daxwaza azadî û dewleteke serbixwe ji bo gelê Filistînê heye, lê daxwaza dewletbûna Kurdan nîne. Di bernameya HDP'ê de daxwaza kota ji bo LGBTIyan dike, lê di saziyên dewletê de daxwaza kota ji bo Kurdan nake. Hevserokên HDP'ê Mîthat Sancar û Pervîn Buldan her du jî ne Kurd in. HDP ji bo mafên Kurdan yên netewî, çandî û ziman bê bername ye, tenê dixwaze Kurdan bi dewletê ve girê bide, anku Kurdan entegreyî dewleta Tirk dike. Her wiha HDP ne xwedî îrade ye. HDP partiyek e ku ji aliyê Ocalan û dewleta Tirk ve ser esasê ajandeyekê hatiye damezrandin. Pêşî li baskê netewperwer yê Kurd hatiye girtin. Girseya HDP Kurd e, lê mejiyê îdarî Tirk e. Ji xeta bimre kolonyalizm heta bijî Komara Tirkiyê rêbaza Kurdan. Ev ne cara yekê ye ku Kurd beşdarî hilbijartinan dibin. Kurd ji destpêka komarê ve deng didin û parlamenterên Kurd hildibijêrin. Lê ji sala 1970 û vir ve li ser navê Kurdan tê axaftin. Di sala 1979 de li bajarên wekî Agirî û Elihê kesên Kurdistanî cara yekem bûn şaredar. Lê guharîna sereke bi avakirina HEP'ê di şeşî Xezîrana 1990 de dest pê kir. Di sala 1991 de di mitîngên hilbijartinê yên Kurdistaniyên mîna Leyla Zana de di nava Kurdên Bakur de dirûşma Bijî Kurdistan, Bimre Koledan hate qêrîn. Parlamenterên Kurd yekem car bi peyamên Kurdî ketin parlamentoyê. Leyla Zana di parlamentoya Tirkiyê de Destmala rengê kesk û sor û zer li serê xwe pêça û bi kurdî axivî. Vê helwesta Leyla Zana kimyaya parlamentoya Tirk xirab kir. Hep partiyek bû ku ji aliyê welatparêzên dilsoz ên Bakurê Kurdistanê ve hatibû avakirin. Lê hem ji aliyê pkk û hem jî ji aliyê dewletê ve hate dorpêçkirin. Hem ji aliyê fizîkî û hem jî ji aliyê fikrî ve hat tehrîbkirin. Hilbijêrên Kurda sala 1991 ê bi dirûşma Bijî Kurdistan, Bimrî Koledar diçûn ser sindoqên dengdanê. Piştî sih salan HDP ala Tirkan bilind dike û diçe qadên mitînga. Ev sextekarî ye. Ev tehrîfat li ser bîr û baweriyên Kurdan hatiye kirin. Îro Kurd xwe bi xwe înkara xak û nasnameya xwe ya netewî dikin. Di hilbijartina berbijêrên HDP'ê de jî kesên xwedî fikra Kurd û Kurdistanê di lîsteyê de cih negirtin. Profîla berbijêrên HDP'ê yên di wan hilbijartinan de piranî Tirk, çepên Tirk, çepgirên Kurdan û parêzvanên mafê jinan in. Kesên ku piçekê fikr û rengekî Kurdistanî pê re hebin li derveyî lîste hatin hiştin. HDP Kurdên nava xwe vewejartin. Di rewşekî wiha de em nikarin bibêjin ku Kurd dê ji hilbijartina çardeh Gulanê sûdmend derkevin. Ji ber ku van hilbijartinan de kesek li ser navê Kurdan tiştekê daxwaz bike tune. Kurd wê dengê xwe bidin û ew ê rengê meclisa Tirkan diyar bikin. Lê ji xwe re tiştekê naxwazin. Wekî her carê Kurd dê xulamiyê bo Komara Tirkiyê bikin. Dîsa xulamî bihara Kurdan dikeve.